Rêveberiya Dibistanan ya bajarê Qamişlo jî îro bawernameyên Rêveberiya Xweser ji bo xwendekaran belav kirin. Xwendekar bi kêfxweşiyekî mezin berê xwe dan dibistanên xwe û bawernameyên xwe wergirtin. Bi vî awayî xwendekaran dan zanîn ku ew ê bi zimanê xwe yê Kurdî bixwînin heta ku bi ser bikevin. Ez Newroz im. Refa pênca me ji dibistana Mistefa Gulo me. Ez hatim karnameyê xwe bim. Em ê bi zimanê xwe yê kurdî berdewam bikin heta em serkevin gel. Derê hestê me tevlî hev e. An ku ez dikarim bêjim bûye hestê min du alî. Aliyek ku ez tê kêfxweş im û aliyeke din jî ez xemgîn im. Aliyek ku ez kêfxweş im ji ber ku ez yekemî derketim û pileya tam min bi dest xistiye. Û hem jî ez ê derbasî qonaxeke nû bibim, qonaxa refa yazdan. Ji ber ku di her qonaxekê de tê de destaneke, çîrokeke, lehengiyeke, qehremaniyeke, ronahiyeke ku rê li ber qonaxê din de vedike. Ji ber vê yekê ez dikarim bêjim ku ez di vî aliyê de gelekî kêfxweş im. Lê ji aliyeke din jî ez gelekî xemgîn im. Ji ber ku me sala xwe ya xwendinê ya îsal ya refa dehan me bi temamî bi berdewam nekir. Em dikarin bêjin ku me werzek me bi serkeftin me encam me derxist lê werzê din ji ber şert û mercên dijwar yên civakê me werzê duyem me bi dawî nekir.